Dixwazim hinekî li ser cejna Çarşema Sor biştixlim. Çarşema Sor yan jî Çarşema Serê Nîsanê, cejna Tawusê Melek, cejna destpêka salê ku yek ji kevintirîn cejnên civaka Êzîdî ye û wekî bûka serê salê tê nasîn. Ev cejn li gorî bîr û baweriyên civaka Êzîdî tê wateya afirandina cîhanê yanî roja xêr û bereketê. Di vê cejnê de lawir nayên serjêkirin û ax nayê kulandin û dar jî nayên birîn. Taybetmendiyek xwe cuda heye. Rê û resmên wê jî taybet in bi rastî jî. Di cejna Êzîdiyan de ya Çarşema Sor de hêk, 12 hêk tên kelandin û tên rengerengkirin. Her sê hêk demsaleke ji salê temsîl dike û kilûçe û şêranî jî tên çêkirin û her wiha ziyareta goristana jî tê kirin. Xuta ku ez dibêjim ev çarşem, çarşema sor wekî bûka serê salê tê nasîn. Yanî ji xênî xwe tu bûkan qebûl nake. Yanî di vê mehê de zewac gunehbar e. Dixwazim bînim ser ziman jî ku di vê cejnê de xeyîd ji holê radibe. Yanî çawa kesên ku jev xeyîdî diçin gel hev bê ku tu kes bikeve navbera wan de. Li hev tên û salek tije xêr û xweşî jev re dixwazin. Niha jî eger hevkara min kamervan bi min re alîkar be, niha di van kêliyan de malbatên Êzîdî sifreya xwe raxistine û cejna xwe pîroz dikin, li gel malbatan û diçin cejnên hev. Niha jî dema te baş be, cejna te pîroz be. Ya we jî baştir be, ya cejna we jî pîroz be. Hêviya te ji bo vê cejnê çi ne? Hêvê me her tim bi kêfxweşî, bi hezkirin, cejn sal bi sal were pîrozkirin. Yanê daxwaza me êdî astengi werin rakirin, êdî çareserî were çêkirin. Her kes li ciwarê xwe bi awayekî malbetî, bi hezkirin, kesên ku ji wan hez dikin nêzî wan bin bi hev re pîroz bikin. Ev cejn ji bo te tê çi wateyê? Rastî ji bo me gelek girîng e. Wateyê wê jî rastî jî ciyê kêfxweşiyê ye. Em dibên destpêka avakirina gerdûnê, rojik nû wek civaka Êzidî her tim vê salê vê cejnê îhya dike, pîroz dike. Yanî rastî jî tê naskirin weke civaka Êzidî, weke civaka Êzidî rastî jî nasnama kurdetiyê ye. Her tim çanda xwe, ola xwe hemî çanda kurdetiyê parastine. Ev jî eynî weteyê vê rojê ku çawa gerdûn hatiye avakirin, cemdandin li ser erdê axê hatiye çêkirin, êdî dest bi jiyanê bûye, bi xemlandinê xwezayê, bi kesk rengê kesk û sor û zer. Di baweriya me de jî eynî vê rojê temsîliya hêkê em didin xuyakirin nîşana gerdûnê ye. Çawa meselen berî ku were cemdandin eynî îçî hêkê jî wisa ye. Demê ku tu dikelînê didê cemdandin û êdî tu bi reng bi reng rengê xwezayê, rengê têrîjê rojê, rengê avê hemî xweşikbûna di ser vê cîhanê te li ser va hêka telwîn dike. Rastî jî em kêfxweş in îro ev cejn heyanî roja îro di nav me de maye. Wek civakê Êzidî em vê cejnê li tevahî gelê xwe yê Kurd, gelên Êzidî, gelên tumî tumî cîhanê em pîroz dikin. Ev kesên ku îro rastî jî li ku derê bin em dengê xwe jî digihînin wan, em cejnê wan jî pîroz dikin. Em bi hêvî ne her tim bi kêfxweşî were pîrozkirin. Belê gelek spas dikim. Niha rastî Aras ev cejn, cejna Çarşema Sor bi hêkên xwe tê nasîn, bi hêkên xwe nî rengereng. Eger hevkara min kamervan bi min re alîkar be, van dîmenên ciwan ji hêkên rengereng nîşan bide ku ev hêk temsîla gerdonê dikin. Ji xwe weke lîstokekê jî li cem civaka Êzîdî heye. Dibêjin eger hêka min ya wêna bişkîne ew ê şensê min di vê salê de pir hebe. Ka em bişkînin. Ev jî dibe amin. Min zora te bir. Belê Aras ev xuya dike ku li gorî baweriya civaka Êzîdî ku wê şansê min di vê salê de pir hebe. Rastî jî ez salek xweşî û aramî û aşîtî dixwazim ser civaka Êzîdî re ku rastî gelek fermanan hatine kirin ta roja îro cejna xwe pîroz dikin ku ev yek cem wan nabe asteng. Salek aşîtî û aramî ji wan re dixwazim. Ev jî dîmenê rasterast in ji cejna Çarşema Sor ku wekî bûka salê tê nasîn. Niha li bajarê Tirbespiyê li seda mizgeftê tê pîrozkirin ji aliyê malbatên.